Tahirê Hemedanî kî ye? Li bajarê Hemedanê çavê xwe li cîhanê vekiriye ku ew bajarekî kevnar e û navendeke mutesewif û bajarê sofî û medreseyên sofiyan e. Her wiha di heman bajarî de Baba Tahir jiyaye û çûye ber rehma Xwedê jî. Di vî bajarê navborî de Baba Tahir jiyaneke qelenderî, derwêşî û sofîtî domandiye. Derbarê jiyana Baba Tahirê Hemedanî de mixabin gelek kêm agahî di destê me de. Kevintirîn pirtûk ku behsa Baba Tahir dike ew e ku bi navê Rahat es-Sudur we Ayat es-Surur e. Ew jî derbarê tarîxa Ala Selcûq de dihatî nivîs. Ev pirtûk di sala 1202 de ji hêla Mihemedê kurê Eliyê Silêman ve yê rewandî hate nivîsandin. Vê pirtûkê de tê gotin ku Baba Tahir hevçerxê Siltanê Selcûqî Ortoxl e ku ew sala 990 de heya 1603 de jiyaye. Her wiha vê pirtûkê de sala 1033 de Çap bûye û hatiye destê kesê xwendevan. Çîrokek Baba Tahirê Hemedanî navdar bi Siltanê Silcoqî re heye, dema ku Ortoxl berê xwe dide şerekî ku here şerekî bike, êrîşî bajarekî bike, rasterî Baba Tahirê Hemedanî dibe. Baba Tahir jî dipirse, Ey Tirko, tu berê xwe didi ku? Ew dibêje, Ez berê xwe didim şer. Baba Tahir lê vedigerîne dibêje, Tiştê ku Xwedê kiriye wek wî bike. Ji hespê xwe dadikeve Ortoxil û destê Baba Tahir radimûse û jê re dibêje, Tiştê Xwedê gotiye ez ê bikim. Wê çaxê Baba Tahir devkê misînê xwe yê hesinî ku bi dehê salan pê destmêj girtiye, jê dike û weke hengulîskekê dixe tiliya Ortoxil Siltanê Silcoqî de. Siltanê Silcoqî digirî û dibêje ez ê biya Xwedê bikim. Baba Tahir jê re dibêje divê tu zanibe milkê te û dinya te giş wek vê hingulîskehanê ye divê tu lê miqate be. Baba Tahir derbarê ji dayikbûn û jiyana xwe de di dubeytiyek xwe de dibêje. Ez ew behr im ku di zerfê de hatime. Ez ew nuqte me ku di nava herfekê de hatime. Serê her hezar salî qamet elîfek tê. Ez ew qamet elîf im ku di serê hezar salî de hatime. Li gor vê dubeytiya hanê tê diyarkirin weko Mîrza Mehdî Xanî jî ku di sala 1904 an de nivîsek xwe de ya di kovara Micelleya Asya Bingalê de diyar dike ku Baba Tahir di vê dubeytiya jor de bi hesabê ebcedê hesabê ji dayikbûna xwe dike û jiyanbûna xwe tê de li gor wî di dubeytiyê de di rêza sêyem de bi hesabê ebceda dîroka hicrî de sala 326an roja ji dayikbûna wî beramberî wê sala 937an di tarîxa mîladî de ye. Lê li gorî hesabê hevdîtina Baba Tahir û Siltanê Ortoxil ev tişt ne pêkanê ye. Feqe Huseyn Saginçî pirtûka xwe Dîroka Edebiyata Kurdî de dibêje, Baba Tahir Uryan di dema hukimdariya Deylemiyan de jiyaye. Bi tenê du sê sal ji jiyana wî ketiye dema hukmê Ko Kayan de yan jî Ka Koyan de. Tê nasîn ku Baba Tahir arifek bû, sala 938 de li Hemedanê ji dayik bûye û di sala 1010 de koça xwe ya dawî li heman bajarî kiriye. Li gor Riza Qulî Xan Hidayet Baba Tahir wilo li ser Baba Tahir nivîsandiye ew dibêje, Navê wî Baba Tahir ê Hemedanî ye. Ji zana, dana. û arifên serdema xwe ye. Xwedî keramet û meqamat e. Ew helbestên wî yê herî bilind hebûn, ji şexsên kevintirîn di heyamê Deylemiyan de jiyaye û di sala 1019 de berî Unsirî û Firdosî û ev her du jî helbestvanê farisî ne û di dema dewleta Xeznewî de jiyane, Baba Tahir berî yan jî hevçerxê van Helbestvana ye. Gelo peyva iryan çi ye? Peyva iryan peyveke erebî ye tê bi wateya kesên rût an jî bê kiras an jî em kurdî dibêjin kesê tazî. Ev bernav arif û sofîtiya Baba Tahir diyar dike. Ji ber ku nirx nedaye dinyayê û gihiştina puxte û naveroka tişta gihiştî wê yeke hanê û rastî diyar kiriye û zelal kiriye wek em bêjin qaşûl li ser wê daye alî. Lewra ber navê Uryan li wî kirine. Kam bi hev re guhdar bikin bê Baba Tahir derbarê navê xwe de çi gotiye. Guhdarên hêja helbestvanê me Baba Tahir xwe ji bar û bedenê dinyayê rizgar kiriye. Cil û bergên herî kevn li xwe kirine û giringî qet nedaye dîmena ji derve. Her wiha ew uryan e ku ku xwe ji qirêjiya dinyayê şuştiye û paqij kiriye, lewra jê re hatiye gotin ku uryan. Evîndariyek rût û tazî jiyaye. Xwe bi bedenê eşqa Xwedan ve girê daye. Eşqa wî û uryan dilê mirovan de hezkirina Xwedan peyda kiriye. Baba Tahir eşqeke dilsoz jiyaye û di nav wê eşqê de şewitiye û sotiyaye. Çiyayê Elwendê stargeha wî ye. Demên dûr û dirêj li wir borandiye û ew der cih ku nêzîktirîn yara xwe lê didît. Li wir ji dilberê re helbestan rêz dike. Û ew her tim nalî û girî li wî welatî, li wî çiyayî dike. Baba Tahirê Hemedanî di heyamê xwe de mirovekî arif, navdar û xwedî keramet bû wek me got. Her tim laşê wî derdikêş, dilê wî hesretkêş ji ber xerîbiyê bêriya yara xwe dikir û ji ber vê sînga wî agirkêş bû. Ew herdem xwe di nav êş û xeman de û xemgîniyê de xwe didît. Ew her ku neriye ji bejn û bala yarê nîşaneyeke dîtiye. Her wiha gotiye ku ez dil û dilberê tev li hev dibînim ku ew gotinên wî ên di beytiyên wî de derbas bûne, eşqa wî ya xwedayî û her wiha tiştê ku dilê wî de û ramanê wî de wehdeta wicûdê radixîne li ber çavên merov. Ew dibêje, di helbestê xwe de dibêje. Ko dil dilber be la xwe dilber kî ye? Eger dilber dil be navê dilber çi ye? Û berdewam dike dibêje, Ez dil û dilber tev li hev dibînim. Ez dil û dilber tev li hev dibînim. Nizanim ko dil kî ye û dilber kî ye? Lê guhdarên hêja li gor vê helbesta borî Baba Tahir çawa ponijiye û çi his kiriye wisa jî jiyaye. Ew helbestvanê tesewufê ye, ariftiyê ye, keramata ye. Xwe wekî rind û derwêş daye nasîn û dîrokê de di cara yekem de wî ji xwe re gotiye qelender, navê qelenderiyê li xwe kiriye. Belê guhdarên hêja gelo berhemên Baba Tahirê Hemedanî ya jî Baba Tahirê Uryan çi ne? Çi berhem nivîsandine? Çi pirtûk ji pirtûkxaneya kurdî re hiştine? Çi heyan qelbe ditsêmeyî? Pêşî de xezelê wî hene. Ji xwe xezel tê bi wateya peyvên xweşik û bi eşq ên ku jiyan ê ku ji jiyanê re têne raxistin ên ku ji kesê beramberî me re tê gotin. Bi giştî ji 5 heya 12 beytan pêk tên. Lê xezelin ji 12 beytan jî pêk hatine. Li gor Baba Tahir nivîsandiye. Ev xezelên wî yên herî navdar in di edebiyatê wî de. Bi xebatên cihêreng çar xezelê Baba Tahirê Hemedanî hatine tomarkirin. Mixabin tenê çar xezel hatine tomarkirin. Em ê li vir li xezeleke wî weke mînak guhdar bikin bê di van xezelê han de çi gotiye û çi anî ziman û behsa çi kiriye û çawa evîna xwe anî der. Ji ber ez nexweşê te ey dilber im. Sertapa sotiyê heta cîgir im. Cehennem parçek ji xweliya min e. Ez we sotî dilê mîzac agir im. Ne dixwîm, ne diradkevim bê te wek bi her mûyekî xwe ez xencer dibim. Eger bê te be cennet horî û tûba dilşad dibim bi rastî ez kafir im. Îftîxar nakim bi tacê şahî ku ez Bi vî porê tevlihev faxir im. Elmas digihin li bin balîfê min. Lê ez di nav stiriyan de radizim. Wek mûmekî me eger sed car serjêkin, ez hê rûnîtir û hê jî gurtir im. Min ji axret ji dinyê re tiştek kir. Ez wek dareke bêsî bêber im. Rûyê te tav e, lê ez jê mehrûm im. Ez pejmûrdeyekî wek nîlofer im, ne semender li nav agirê eşqê, lê ez wek teyrekî bêbask û bê per im. Ez ew dara xurmeya evînê me, hesret siya min û zehmet im berim. Kes bi tişklî qedrê min nizane. Ez li vî welatî ji kêm jî kêmtir im. Bi nalînekî disojînim du alem ku ez bi sotîna dil distirînim. Li vê dêrê ez we bi xem û keder im mîna ku ez moxê li nav agir im. Li vê dinyê sêwî me bê te goya ez wek tiflê bê dê û bê peder im. Ez wek mu'minekî me li kafiristan û wek li mu'ministanê kafir im. Li milkê evînê rihê bê nîşan û ser im. Guhdarên hêja, berhema didwa ya Baba Tahir bi xwe bend e. Gelo bend çi ye? Bend ew beşên helbestên ku serî heya dawiyê bi heman kêşeyê ve hatiye ristin. Ew ji wan re tê gotin bend. Xwe berhema dûwayê ji berhemên Baba Tahir bend e. Bend ji gelek rêzan pêk hatine. Bendê Baba Tahir di destnivîsa Qûmî de ya ku li Muzîkxaneya Mewlana de heye yek ji van berhemê han e. Lê berhema Sisiya ya Baba Tahir navê wê El Kelimat El Qisar. Em bala xwe didin ku gotinê wî jî bi erebî ne El Kelimat El Qisar. Ev berhema hanê berhemeke tesewufî behte em karin bêjin. Di vê berhemê de berhema El Kelimat El Qisar de gotinên wî ên puxtedar aliyê wî yê tesewufê derdikeve pêş me. Her wiha ramanên sofîtî û arifbûna wî xuya dike. Ji xwe berhemê ji aliyê mutesewifan ve ev berhema Kelimat el-Qisar ve peywendiyeke xurt heye. El-Kelimat el-Qisar 23 deriyê wê hene. Yan jî beş em bêjin navê derî lê kirine ku ji remiz ji remiz û nasandinan pêk tê. Derbarê 21 risale gotegot heye ku ji aliyê Baba Tahir ve li muzîkxaneyekê hatiye nivîsandin yan jî li wê hatiye parastin. Li derbarê van gotina belge destê me de tune ne ku vê yekê tekez bikin yan jî em jê pişt rast bibin. Ev derî derbarê zanîn, îlham, aqilmendî, hikmet, nefis, zikir û îxlasê de jî hatî nivîsandin. Bi 421 gotinên xweş û bi hikmet, Ku Baba Tahir nivîsandiye ev mijar anîne ziman. Em dikarin ji van gotinên wî yên tesewufî hindek mîna mînak bînin. Mînakek jê dibêje dawiya dawiya ilmê yan jî dawiya ilmê cehalet e û dawiya aqil jî şaşmayîn e. Dawiya marîfetê teslîmtî ye, ev jî yek ji wan kelimat qisar in. Kî bizane, her wiha dibêje, kî bizane ber bi heq ve vegere, kî bizane ber bi heq ve vegere, tu weswese zirarê nade wî. Ev jî belkî bandora Quranê lê kiriye, kî dikare ber heq de vegere, Tu wiswas pêr çênabe. Her wiha dibêje, wek me got, kî bizane ber bi heq ve vegere, tu weswese zirarê nadêyê. Dibêje, rastî pêşgotina heqiyê ye. Rastî pêşgotina heqiyê ye. Ji xwe evana ji pendên Baba Tahirê Hemedanî bûn. Em vegerin berhema wînî a çaran ku navê wê Dubeytî ye. An jî helbesta ku ji çar rêzan pêk tê û bi qalibên urûza erebî tê nivîsandin. Dubeytî çi qeys kin bin jî lê ji aliyê nivîsînê ve gelekî dewlemend, watedar û bi mane ne. Dubeytiyan de Baba Tahir peyv hindik in lê pir watedar in. Ew jî mîna helbesta hayko a yabanî ku miletê Çaponê pê gelek navdar û tê nasîn. Guhdarên hêja ji xwe di jiyanê de her tişt ji bo dubeytiyê dibin mijar. Weke me got dubeytî xur û kurt û bi wate ne. Bandorê li ser mirovan dikin, wan kelecan dikin û wan mirovan dixin nava hizir û ramanan de. Sîstema dubeytî weke Me got, her du rêzên pêşiyê ji bo ramana ku were gotin re li bin bingeh û di rêza sêyem û çarêm de ramana ku hatiye armanckirin cih digire. Anko puxte, kakil û navka ramanê di wan rêzên dawî de dibe der. Qafiya dubeytiyan weke rubaiyata ye, malikên yekem, duyem û çarem, Heman tîp in lê ya sêyem ji wan tîpa cuda ye. Em li hindek van dubeytiyan guhdar bikin bê kan Baba Tahir derbarê wan de çi gotiye. Alemê de kes nabe wek min, amîn. Wek min kes nabe di ev dîn û ayîn. Her ê ku bi halê min bawer nîne, weke min be. Weke min be, weke min. Her ew ku aşiq e ji can natirse. Aşiq ji zincîr û zindan natirse. Dilê aşiq weke gurê birçî ye ku ew ji heyheya şivan natirse. Biçim ez ji vê alemê bi dar çim. Biçim ji çîn û maçîn dûrtir çim. Ez ê ji dildar re peyamekê bişînim ku ger dûrî xweş e ez ê dûrtir çim. Eger destê min bigihê çerxa felekê, ez ê gelek tiştan bipirsim ji wê. Te bi yekî daye ni'met, bi yê din jî nanê ceh tevî xwînê. Îlahî biçim cem kê, biçim cem kê. Ez ku bê dest û pa me biçim cem kê. Hemû min biqewirînin tême cem te. Ku ji te biqewirim biçim cem kê. Eger derdê min yek bûye çi dibû? Ger xema min hindik bûye çi dibû? Li kêleka min hebîb yan tebîbek, ji her duyan yek hebûya çi dibû? Evîndar ew e ku herdem bi bela be. Mîna Eyûb bi kurman mubtela be, wekû Hesen binoşe tasa jehrê, mîna Huseyn şehîdê Kerbela be. Guhdarên hêja pirraniya helbestên Baba Tahir hatine awazkirin û bi sazê hatine gotin jî. Gelên Yarsan dubeytiyên Baba Tahir ku bi tembûrê wekî stranan jî dibêjin. Hêjayê gotinê ji xwe ku dubeytiyên Baba Tahir bi kêşa erûza erebî Ji behra hezeca şeşa û li ser kêşa mefaîlon, mefaîlon, faûlon hatine nivîsandin. Baba Tahir ji yekem pisporên bêtiyan e, ji heyamê xwe de û heta roja me ya îro di bêtiyên xwe yên delal, dilsoz û têrwate deng vedaye. Wî di du beytiyan de Him eşqa asmanî aniye ziman û ji bilî eşqa zimanî jî him derbarê qelenderî, feqîrî û hejariya xwe de agahî daye. Helbestên Baba Tahir guherîn gelek di wan de çêbûye mixabin ev rewş jî pirsgirêka zimanê helbestên wî derxistiye der. Li gor. Baweriya lêkolînvanan zimanê helbestên wî bi zaravayê lorî ye. Ji xwe kevintirîn helbestên wî ji aliyê Behaûddîn Qûmî ve di sala 1444 an de hatine nivîsandin. Ev jî diyar dike ku helbestên wî yên ku herî kevn ên hatine nivîsîn, helbestên Baba Tahir ê herî kevn ku hatine nivîsîn û hiştine dest me, 434 sal li piştî mirina Baba Tahir hatine nivîsandin. Ev rewş jî pirsgirêka reseniya helbestan derxistiye der. Dibe ku beriya qûmî helbestên wî hatibin nivîsandin lê belge û tu agahî di destê me de tune ne. Baba Tahir ji aliyê gelê Yarsan ve wekî mirovekî pîroz tê naskirin û di beytiyên wî wekî gotinên pîroz têne pejirandin û gelek bawerî pê tê. Niha gora Baba Tahir Li Rojhilatê Kurdistanê, li bakurê rojavayê bajarê Hemedanê, di taxa Bonîbazar de li ser girekî biçûk û di hundirê merqedeke merqedekê de ye, li ser dîwarên wê. Wekî nimûne helbestên wî hatine nivîsandin. Yek ji van helbesta dibêje. Ey Xweda hawara dilê min bibihîz. Kesê bêkes tu yî, ez mame bêkes. Hemû dibêjin kesê Tahir nîne. Xwedê yarê min e, çi hewce.